Îro vîdeoya me li ser dîrokê ye. Midyat û şikeftên wê. Midyat wek ku tê zanîn cihê Êzidî, Misilman, Fila, Kurd, Ereb û Suryaniya ye. Ji ber vê yekê dîroka wê û çanda Midyatê gelekî rengîn e. Li Midyatê sal bi sal kolanên arkeolojîk çêdibin û li ser van lê dikolin. Kevirên Midyatê li gelek deran bi nav û deng in. Ev kevir bêtir pêşî derên bi qîmet pê dihatin çêkirin. Wek mizgeft û dêran. Paşê jî kesê dewlemend bi van keviran mala xwe çêdikir. Paşê her kesê ev çand domand. Ji ber ku Midyat germ e û ev kevir havînan hênik e û zivistanan jî malan germ dikin. Şikeftê Midyadê Şikeftê Midyadê jî yek ji dîroka me ya rengîn e. Ev şikeft yên salên 1300 î ne. Ev şikeft wek malan xwe parastine û hatine bikaranîn. Gelê Mezopotamyayî bi vî rengî xwe parastine. Ev şikeft li gor tên zanîn ta, werîs dihat çêkirin. Ev ta bi mû an jî bi kêja ajalan dihat çêkirin. Hê jî di nava şikeftê de çend mekîneyên dirûtinê hene. Helbet paşê xwediyê şikeftê ev mekîne kirine wir. Şikeft wek dereke otantîk yanî resen hatiye amadekirin. Pirî caran têkiliya van tiştan ji hev dûr in. Navê van şikeftan Matahatê bû. Ev jî tê wateya şikeftê. Em dikarin bêjin Midyat warê şikefta ye û wateya xwe jî şikeft girtiye. Niha ev şikeft nêzî otogara Midyadê ye. Ev şikeft wek qafê tê bikaranîn. Ketina şikeftê jî 5 lira ye. Li kafê bixwazî bigere û bixwazî jî çaya xwe vexwe. Li wir stranên kurdî tên guhdarkirin. Xwediyê wê jî bi xwe bi kurdî dizanê. Hêvî dikim ev vîdeo bi dilê we bû. Heya bi careke din bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirên xwe re jî pêşniyar bikin da ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.